Xaltê merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te neyşin, tu çawa yî? Ez baş im, Xwedê ji te razî be, rehme li dê û bavê te be. Yê te jî gelek spas. Navê te bi xêr? Eyşê. Xaltîka Eyşê. Xaltîkê bi xwe biba. Na Xwedê neke, Xwedê emrê te dirêj bike. Xwedê ji te razî be. Ya dibêjin emrê te gelek mezin e lê tu çawa wisa ciwan mayî ha? Walla ez nizanim qurbanê. Qey Xwedê ez can kirime. Walla. Te çi kir? Te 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 çi xwar? Te çawa li xwe meyzand? Me min xwarina neketa serê min min nedixwar. Bira. Walla. Mesela xwarinê çawa nediketin serê te? Xwarinê me li ser goşt bû û li ser rûnê malê bû û mast û dims dixwar, dew û dims dixwar. Dew û dims. Erê welle. Hew tenê ev dixwarin? Min vana dixwarin. Ê vana. Wek ew vana li cem hebûn. Erê erê. Û wele îcarê wele îşê me jî baş bû. Texsiyê layê me hebû, matora me hebû, erdê me hebû, xaniyê me hebû, bexçeyê me hebûn. Em li Çinarê rû diniştin û wele mîr ne bi halê me bû. Û bi Xwedê. Û wele ez semyan bûm. Semyan, semyana malê tu bûyî? Ez semyana malê ez bûm. Ê mêrik çi dikir? Mêrik qumarê dilîst. Wî! Aha. Rast bibêm. Na na rast bibêje, çi hebe bêje. Ez derewa nakim. Ez çima xwe bi dijminê xwe re bikim? Wele qumar çi bû? Malê me difirot. Malê me difirot û qumar çi bû wele. Min kir û nekir nesekinî. Hema qumarê. Digot tu dest me ne tu ca dest te nadim. Wele. Ew ji hûn ji hev re çawa bûn? We ji hev hez dikir, we li hev dikir? Wele wî ji me hez dikir. Min pir jê hez nedikir. Wele. Ê rast xweş wî. Erê rastî xweş e. Her tim rastî xweş tu rastî bê. Xweş e. Wele min 12 sala jî Ez ber serî wê rûniştim. Bîna wî nefes darlixê lê bû bi Xwedê. Ez pir min min carna gelek şeva min du cara jêr sobe da da ziftanî. Min xatir jêr dikir. Digot wek tu hevala horiya be. Ew welle ji min. Ê wexta ku tu danê de ji te nepirsîn qey? Ma ev çû bû min nizanî. Çend salî bûyî? Ez heft salî da min di emrê de. Heft salî? Bi Qur'ana me peymana nêz ez emrê deha jî dibirime. Erê. Ew ew çend salî bû? Ê? Ew çend salî bû? Ew wele 25 30 hebû. Zêde ew wele. Îcarê ew li ber min digeriya. Ew li ber min digeriya baş bû û pir bi xîret bû. Ez heq û sal jî hûn giş ewladê min in. Ez heq û sal cem ame Heya ez nebûme pîrek, ez nebûme kamil nebûme bi mir nezewiciyê. Çiqwa baş bû. E welle. Ê ma çima wexta tu zarok tu biriye? Ê de qey Xwedê hez kiribû. Qey Xwedê hez kir. Welle. Ev wî ew wî bû. Welle ez çav kim dê. Ece te qet jê hez nekir yan? Ê min vê dawiyê pir jê hez kir çû. Çû çû. Mir. Min pir jê hez kir çû. Heta ku te jê hez kir dilê te lê rabû îca mir çû. O çû mir. Wê rehma Xwedê lê be. 25 sal miriyê. 25 sal. E welle. Ev 25 sal jî miriyê. Ca te kêliya dît te tiştek got te got te got bûkê min hemû qermiçîn ez hîn ji wan xweşî. Bûkê min qermiçîn we ne qermiçî me. Ey welle. Tu dibê bela ev ya ji bela xwarina ku te xwariye wilo? Erê bela wê ya ye dibê. Bela wê ya ye. Ya yadê dibê li xwarin û vexwarinê xwe miqate bin gelî temaşevanên hêja. Qurbanê me çakim. Wele waya. Û wele bûkê min jî ji malbatê bûn. Lê belê aca vê kam biraziya min bû. Hîn kalkê wê û me. Xwedê lawkê me da, lawkê me bi sal û heşt meha ji kufletê xwe meztir e. Îja wî jî hene û min dikir digot eşbîkê, kalkê wê. Ez û ew bi xaltiyê hev bûn. Îja min digot eşbîkê tu tu şîr ne di zaroka ha, ne di hisa. Navê bûka min hisa ye. Digot tu nedê. Min û wî me ji xwe re kir. Min wî me ji xwe yanî ew keçika me da lawkê xwe û wila em yanî pir em ap û amojnê hev bûn. Ema Xwedê jî me pir xatir ji hev re kiriye û wila bi xatir misilmanan gişa kiriye û bi Quran min sêwî xwedî kirine navê Xwedê ê gorma min bû. Min sê heb sêwiyê xwedî kirin û bi Quran feqî jî xwedî kirine. Bi navê. Saeta te xweş. Ez bêm loma ji bo ku te pir qencî kiriye tu lo ciwan maye, tu ser xwe maye. Xwedê bû pêxember bû ya wî. Ava keçikê me ava me li mal tune bû. Me heya êvarê şeş keçik pênc keçikê me bû me heya êvarê min keçikê xwe kefandiya xwe lî dikirin. Welle. Îcar vêm law me ava golrenîka aniyê ez heq û qirş û qal dayê hev û min heq û ew jî xatirê min pir zane niha. Pir xatirê min zanin îcar da Xwedê ema îcar li cem Xwedê jî wan da nebe. Saeta te jî xweş saeta wa jî xweş. Erê welle Xwedê pêxember ji we razî be û Xwedê min bi qurbana gêncak. Xwedê nekê Xwedê nekê. Wa emir çû. Tu hê ciwan ya tu hê ne qermiçiyê jî ya. Bi qermiçiya min divê. Ê welle. Malî ava. Dike Eyşê diranê te çi xweş wila rêzek zêr kiriye. Erê la wele diranê me ça bikim diranê me êş ket wan û min giş rakirin û ji me. Kengî? Çêkirin. Wele va 18 sal bû. Va 18 Berê çê dikirin diranê zer de te dît vê demê de pir zêde em rasta wan nayên pir kêm mane. Erê erê berê çê dikirin. Cihê te rêzek e. Erê erê wele min rêzik e. Ê tu ji ku tê ev çi çi heye di tûrê te de? Me wisa tu girtî li ser rêya ma? Wele ji malê tê me zê herim hewşa ziyaretê bîberin em ji xwe difiroşin. Te bi xwe çandine nê bexçê te ne? Xwe çandine bexçê me ye wele me bi xwe çandine. Em ça bikin? Em ji xwe gêçima xwe vî hawî dikin. Baş e, pir baş e. Nav erda dikin ewele. Wekî dî ji xenî îsota tu tiştekî dî jî diçêrê? Bîbera firingiya, bamiya, fasûla em gişa datînin. Tu gişa jî difiroşê ne? E, em ji xwe tînin hewşa ziyaretê. Hewşa ziyaretê ji ber ku zêde çûne hatin heye ji derve ne? Erê erê, tên, mêvan tên, mêvanê kalo hewşayî fireyê. Wele. Tên em hewşayî datînin. Firotina, firotandina we jî baş çêdibe li wê? Baş, baş çok şikir. Baş e, baş e. Baş e. Ewele Em gelek spas kim mala te ava pir germ em naxwaz zêde te bidin sekinandin qewet be ji te re. Şî bû min zatin ber. Wa ê derbasî be. Sekinin ser çavê min ser Qewet be. Hatên ser çavê. Xaltî merheba ji te re. Merheba, wey ser çavê min, ser serê min. Wey ser çavê te nav gulan be, tu çawa yî? Baş bira canê we sax be, bira te sax be. Yên çer dikin çawa dikin. Wele em dîn bûne, bi çol û çiya ketine vê germeha em hatine li gundê we digerin. Ser çavê me ratin, ser serê me ratine. Ser çavê te neyêşe. Navê te bi xêr? Navê min Remziye. Xaltika Remziye. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bike ji me re, tu çi dikê, rojê xwe çawa derbas dikê? Em derin ba erd, em tên, em derin kaliko, em tişta difiroşin, a av e. Nav erd çi heye? Bacan in, îsot in, xiyar in, fasûle in, a tiştê weyan. Em tînin ji xwe kaliko ji xwe difiroşin pê çika xwe distînin. Kaliko bazara we baş dike? Bazara me baş e, mala Xwedê ava, baş baş e. Elhamdulillah çok şikir. Ew der ciyê bazara we ye ku zine şaş. Erê em derin tê bîna xwe jî fire dikin ba kalikê xwe û em ji xwe tiştê xwe jî difiroşin. Tu dikarî hinekî behsa wî kalikî bike yanî ew ziyaret te dî ji kengî ve heye, çîroka wê çi ye? Ez nizanim wê ya. Hey zû hatî meydanê yay me nediya. Ê nexweş kevin, ê dîn dibin, tey xwe tînin ber kariko sipî sax dibin. Wele yanî pir baş e. Na pişta min dêşe ez jî herim ez ê zê sax bibim. Wele werê. A piştê ê ba heye, ê dînbûnê heye, ê deveyan xwar dibin heye. Yanî her tiştî baş e. Em yanî silman giştên xwe davên kariko. Yena min silman bê wa rehet nake qey? Wele me rehet dike. Wele me rehet dike. Wele tê xewna me jî em sewî rehet Na na te got te got heçî misilman tên. Min got yê ku ne misilman jî bin werin wa rehet dike ne? E wele rehet dikin. Baş e got cudatiyê nexê nava we de baş e. Baş e elhamdulillah çok şükür wele em pir mewlûd in. Erê wele. Erê wele kam. Gelek spa ên hat û derketê vê tavê tê çi bikê? Tê biçê kalo yan tê biçê malê? Wele em ê biçana ba kalo wextê hevala min çi em derin ba hev bîna me fire dibe. Îca hewkê vê. Hûn li wê he hûn li wê dirê civatê jî vedigirin. Ê baş e baş e ez ê jî werim cem we. Ser çavê me ser serê me. Destê xwe bide min em bi vê dera derkevin. Ka were were ka bisekine. Ka xweşik bêje ja ji nû de bêje tamam hadi. La tu bibê. Ez bibêjim ê ez nizanim bibêjim. Ez nizanim ki te got ez zanim ka tu bibêje. La tu bibê. Ê ka pêşî tu bê. Pêşî tu bibêje paşê ez bêjim. Tu bibêje. Pêşî tu bêje. Tu bibêje. Tu bêje. Tu bibêje. Tu bibêje. Tamam ez çi bêjim? Hê destê xwe. Destê xwe ema strana destê xwe nizam ez yekê dî bêjim dibê? Ez kîvroşkê bêjim ji te re. Te kîvroş strana kîvroşkê zanê? Zanim. Bira em bi hev re bêjin. Kîvroşkê kîvroşkê çindê wî tê bigirê ji min re. Ha tamam. Kîvroşkê kîvroşkê çindê çindê çindikê Kîvroşkê kîvroşkê çindê çindê çindikê Guhê xwe wiha mûç dike diranê xwe fîq dike Guhê xwe wiha mûç dike diranê xwe fîq dike Îca dora te. Ez nizanim. Wî te ez xapandim. Te got ez ê bêjim. Ez nizanim. Divê tu jî bêjî qîma min nayê. Divê tu jî bêjî. Bêje. Ez Em bi xêr hatine, serçave hatine. Gelek spas serçavê te ne ji çawa yê baş î? Sax be, Xwedê ji we razî be. Hûn çawa in, hûn baş in înşellah? Em jî baş in, gelek spas. Navê te bi xêr? Newroz. Xaka Newroz, niha wisa li nav bexçe me tu dîtî, me xwest em silavek bidin te jî. Hinekî behsa xwe, behsa kar û barê xwe bike ji me re. Te çi çandiyê, tu çi kom dikê, te çi bifiroşê? Em ê bêjin, me bi firingî çandine, me bacan çandine yanî ê reş, îsot me çandiye. Em têra xwarina xwe diçinin gerçi yanî ji bo firotinê em naçinin. Em ji xwe re jê dikin, em ji xwe pê xwarina xwe, pê av salça xwe çêdikin. Ev e yanî başqa karê me tune yî. Em ê herin malê me werin bexçe. Zaten gelirek vir jî tune yî zaten. Yanî em biçînin jî tam bik bela sebe yî. Hewante yî. Çimkî tiştê vî welatî hîç te pere nakin. Na pere nakin. Tabê dibînin ama qîmetê me tune yî. Qîmetê Kar û xisar li hev dernakeve. Dernakeve zaten canim. Sürekli xisar yanî kar tişkî kare tune yî. Yanî heqo micadelê jî dikin, tabê jî dibînin. Tiştê vî welatî hîç bîr zeman değerê nastînin. Değera vî welatî tune yî. Çima gelo? Li gor te sedem çi ye? Gorî min sedem çi ye? Mesela tiştê aliyê batiyê pere dike. Tiştê wî welatî perê wan yanî zêde he dike. Fabrîqe hene, îş îmkanlarê heye mesela geçim qaynaxê heye mesela dixebitin li fabrîqa de di dera de ema li tiştê li vî welatî tiştê wer tune ye. Keda piya ye. Ê keda piya jî heya ku derê zor yanî. Geçim derdi gerçekten jî li vir pir pir zor e. Yanî Xwedê Teala sebr û dayaxê însanê welatê me de. Em ê wer bêjin başqa vê bê çi. Yanî te dî hûn tenê têra xwe têra xwarina xwe hûn sebze diçêne û çi wekî dî yanî Te dît jiyan ne tenê li ser vê ye ya wekî dî hûn di mesela debara gund bêhtir li ser çi dibê? Debara gund zaten genellikle li ser wadê dimsê li ser reza dibi, li ser warê bexça dibi. Geleran giş ev yanî başqa tu gelerî kan tune ye. Gencê me mesela derin batiyê dixebitin, derin Anadoluyê. Ê heya mesela li vir îş îmkanî hebana neçûn Anadoluyê. Ew ê ji xwe li memleketê xwe bixebitiyana, li memleketê xwe daha xweştir bû ji wan re. Ana tu bigere gencî xweşkî tune yî, qîzî xweşkî li vir tune yî. Etîban zaten yanî qebûl her tu derê qebûl nekir. Çimkî kîmyasalê üretmiş dikî ya. Kîmyasalê üretmiş dikî diye aneka zemanîk were van derya me jî gişê hiş bibin. Dar jî namîne, bexçe jî namîne, tu tiştik jî namîne. Çimkî wê kîmyasala gava ber didin hem însan zerarê dibînin hem jî bexçe jî, dar jî, rez jî ki jî zerarê jê dibînin. Çimkî tu derê qebûl nekir ama ha doxiyê Doxiyê qebûl kir. Yerlî jî qebûl nekirin. Yerlî qebûl nekir zaten gundê wir gelek gund zaten boşaltmiş kirin. Yani gundê kêlekê gotî vala bikin kîmyasal diye. Quran em jî nizanin yanî başka. Ev mesele çi ye? Min nû ez nû pê hisiyam. Tu dikarî hinekî vekî ev mesela ev mesela kîmyasal û êtîbakê filan. Etîbank mesela göbre derdixe maden mesela maden. Nê nêzî vê derê ye li ku derê ye? Nêzîk va li Têzneyê ji mazî da wê de ye. Yani kimse kimyasal diye em dibêjim ya göbreyê, zêrin, cam in yani tu bê çi mate giş tê de yê. Yani ji vî hawî giş derxistin îca vî hawî zerarê dide çevrê gişî. Zerarê dide derdorê xwezayê û axê. Aynen dide axê jî, dide dara jî, dide reza jî, dide bexça jî, dide însana jî bîle. Yanî ji her tiştî re zerarlî ye ama îmkanêk me tune ye kê em yanî em vî tiştî qebûl nakin. Û ê dora wê jî gerek qebûl nekin na zaten ama Ya bi rastî di di meseleyê wisa de divê ku hemû tedî derdor, gundî, gundiyê derdorê yan jî hemû kes, hemû welatî li hember vê bi awayekî bi biryar li hember vê derkevin ji ber ku ev xwezayê qir dike. Wexta ku xweza hat qirkirin jî mirov jî yanî jiyana mirova jî dikeve xeterê de. Ji ber wê hewceyê ku tedî wisa bi rêxistinkirineke xurt. Çêbibe di nava xelkê de û tedî ew li hember van bûyera ew nerazîbûneke wisa xurt jî derkeve holê. Ew jî tedî dikeve ser milê xelkê derdorê de yanî tedî pêşeng pêşengtiya vê yekê jî dikeve ser milê we. Yanî hêvîdar im ku rojekê berî rojekê were li sekinandin ev tişt. Na xwe zerareke pir zêde mezin ser xwezayê wê çêbibe. Zirarek zêde zêde mezin heye. Îşelle yanî qapat jî bibe wele em dixwazim yanî. Te û ana ka va îca rê çêdikin mesela rêya trênê çêdikin. Normalde erebe etîban xirê giş di vir derûn tên. Îca vê rêya va îptal dikin. Ana şey trên yolî çêdikin. Di aliyê wê de çêdikin di heya Carbekir û heya her derê ji bo kî vî gubra, vê komra, vê madena, vê zêra gişî taşimîş bikin. Etîbaq jî a kê ye? A zavê Erdogan e. Yanî ez. Bêguman hey ne ji bo te û min çêkirin. Na canim. Ma min û te dijîn min ji bo zaten berê çêkira ji bo min û te yê çêkira. Ma çima yê ji bo xwe çêkira. Fayde digê wî diye çêkirî ma. Ka navê van însanana bi çi geçimê dikin, van însanana çi rezaletiyê dikişînin. Yanî gerçekten jî halê me kurmanca pir tişkî ne xweş e û ne baş e jî. Ama bi vî hawî heya em kurmanc nebin yek em nabin tu tiştik jî. Werê. Çimkî ê hefsiyê em in, ê zîndana em in, ê her derê em in. Ê îro em kurmanc yek bana, em kurmanc yek bana îro em nediketin vê durumê. Em nediketin vê durumê. Wî çima em ê qusûrnîmiş bibana? Çima tu li welatê xelkê nere mesela heft heb kurmanc ji aliyê me hatin kuştin. Çima kurmanc ranebû ser niga? Çima kurmanc heqê xwe savûnmiş nekir? Wan heft hebana çi kiribû ji wan? Ez vêya meraq dikim. Wan heft hebana çi kiribû ji wan? Yanî zerarsiz bûn ji xwe li mala xwe bûn. Tu her devê deriyê însanan bigire tu heft însanan ji malkê bikuje vêya edalet e? Ne edalet e. Par pêran mesela çûn findiqa hatin saldirmişî wan kirin giş li wan xistin û mesela birîndar çêbûn û tişt çêbûn. Dîsa rabin ser niga qerdeşim kurmanc hûn rabin ser niga kurmanc îro kes nikare bi kurmanca. Normalde nêviyê pir zaten giş kurmanc in. Ê ka kurmanc li ku ne? Kurmanc tun ne nekî. Yanî micadela xwe nakin. Îro ez micadelê nekim. Tu neki, kurmancê min ê din neki. Em ê herin tu derê, em ê herin ku derê. Em nagihîjin tu derê jî. Yekê bê wele ha meaşê min çênebû. Ê dinê bê wele mesele miqana ji min nehat. Ê dinê bê komir ji min nehat. Ê vêya mantiq ra dike, ra nake wî ne were ye. Îca kurma ji riz û dila xwe giş bibin yek, Quran em hefsa jî namînin, em zîndana jî namînin, em tu derê jî namînin, em ê bigihîn meqsed û miradê xwe. Ê ema heya em kurmanc wisa bin, em nagihîn tu dera jî. Rast e, ji xwe bi zanebûn ev polîtîkayê metirsînê li ser civakê tên avakirin, bi bi çi bi ji kar avêtinê wan tehdît dike, bi Bi tişt bi êrîşa bi tiştê wisa lê bi rastî jî wek ku te got yekîtiya netewî di vir de xwedî roleke pir girîng e û ya din li hember neheqiyê ku tên li ser li ser vê civakê tên kirin bi bi yek dengî li hember wan derketin pir muhîm e. Bi rastî jî weke ku te got kurd têra xwe bi hêz in heke ku hevdu bigirin û bibin yek deng tu kes nikare xwe li ber hêza wan bigire lê di vir de dîsa weke ku me got hewceye ku yekîtiyek çêbibe pêşî di nav wan de. De îşelle em ê kurmanc giş bi yek bin û em ê azad bibin û em ê her tiştê xwe bibin serî û rêya me yê derkev xêratinê. Hey kurmanc dengê me her kurmanc e, kurmanc bira giş xwe topanamîş bikin mese bê ka van heft hebana ji bo çi hat kuştin hema bira ser vêya bisekinin birincîliklen. Ewilî bira ser vê çîkê durumê bisekinin. Bê ecêba sûcê van însanana çi bû heya wî bebekî sûcê wî çi bû hat kuştin. Hey em kurmanc baş bin, em yek bin, em ê biqed em ê herin her derê. Ya ma gava em yek ne yek bin welem nagin tu derê jî. Werê ne werê. Rast. Gelek spas mala te ava, saeta te xweş. Ser çavê min, ser serê min hatine, spas xweş. Yadê merheba ji te re. Ser çava. Ser û çavê te neyşin tu çawa yî? Baş qedî te re diyo. Peyvê me dike. Deng nayê hemkî. Ser û çavê te neyşe tu çawa yî baş î? Manê te dê baş î. Xwedê te razî baş î. Xwedê ji te jî razî bê. Navê te bi xêr? Emîne. Emîne Ertaş. Erê erê. Tu çawa yî baş î? Baş î. Baş. Xwedê te razî Xwedê îmanê bi te dê. Tu zanî em hatin li gundê we digeran me got em serîkî bidin yadê jî em binê ka rewşa wê bipirsin. Ser çavan hatinê. Ser çavan hatinê başî raqe. Îca hinekî behsa xwe bike tu çi dikê tu bi çi re mijûlî? Wela tişkî nakim. Wa nika kar bikim bê ey. Carek ji wan çay çêkim ya şîrkê çêkim a ewa nika. Hê tu karê şîvê çêkê nexwe tu gelek gelek tişt te tê. Wela nika nigê xwe radim ez dikim xwarî. Ez dikim xwar wela. Quran gêj dibim ha. Serê min tê şa çav be nabin ha. Lê ha. Kamê ça bikin? Lê min re bipeyva yanî. Erê bipeyve ka ji me re behsa rojê berê bike. Çi zanim hema hema devê Tirkê xwe veke çi jê derket. Nizanim. Ew he pir nizanim. Wele. Wela zibê min ha Tirkê te tije ye. Ey ay wele Tirkê ay ay. Ha Tirkê te tije ye ma. Halay dikir, me degêre dikir, me mehterê hiltanîn, me wa dikir. Ey kam. Li vê derê min li vê derê kûrik dît li wê derê cihê kûrikê hûn hê jî çê dikin? Erê em çê çê dikin, batêqê dikin, gebûlê dikin. Em waya dikin, em ê ça bikin. Vê çend ha kes derdora te heye tu van tişta hemûka tu dike yan? Na, tên bûk tên bûk. Jinê wan tên ha îro lawik hatiye. Bûk hene sê bûk in. Ê li ku derê nin ha li ku derê? Bajêr in. Bajêr in. Erê bajêr in. Nayên vir a ez li pîran im, ez li gund im. Û vî çaxa tên vir di tenê ez li wir im. A wela ew de kemê çav. Ema rezê te xweş e ha derdora te te xweş kiriye. Me xweş e erê. Gund heye 10 mal vir hene. A Îca tu tenê yan zarok li vê dirê dimênin li cem? Na li vir im î. Ma tenê wêrim. Vî çaya ne. Ma jî nêzî te nîne. Na na newêrim. Xidir xeta te ye te ye. De baş baş kamê çav bikin. Xwedê başiyê bide. A wele Xwedê başiyê bide em nexweş in. Em êca pîr bûne. Kamê çav bikin. Wela em hemû em ê hemû pîr bibin. Wela em ê na na Xwedê wele tu pîr nebe bira. Ê wela jî naxwazim lê te dî li ber derê her kesî ye. Ê wele derê ha derê her kesî ye ne qurban. Baş Xwedê ji we razî be. Baş in baş in. Bûk baş in. Tê. Bahterê xwe tînin xwe tînin. Ez nikarim. Ez nikarim. Ez ji qomka wan im. Ê kamê çav bikin. Baş e. Ê wekî dî zarok marokê te nevîkê te hene tên serî seriya li te didin wisa tên serdana te. Keçika me yek e. Ew jî min pîr bûye. Nixuriya me ew e. Û çar lawikê min e bahar danan û du jî li bajêr. A ev. Deka wekê min çek û de xwa me xwê me hene. Û bavê me mir. Û ca me mir. Ma Xwedê li wa be. Kalo kaloyê te? Kalo mir. Ev deh salî wî mir. Deh salî wî. Wele mir. Baş bû wele mir. Ev çav bikin. Baş bû mir. Wele baş bû. Ji te re baş bû. Ya ji min re kê xeber neda. Ji min hez dikin wele. Ê saeta wî xweş. A wele me Xwedê jê razî bi Xwedê mayê te. Kamê çav bikim wele ew.